Sûcekî şer di heqê Hefrîn Xelef de hatî destpêkirin, di heqê hemî mirovahiyê de were destpêkirin. Ji ber çi ku Hefrîn Xelef jî xwestekê wê mirovahî û azadiya gelê Sûrî bî. Ji ber çi ku ala Hefrîn Xelef ala Yesmîn Şam e. Ewî pêl hemiyê kir û xwe teslîm destê xayîn û bêbexta kir, kerameta xwe firot. Ew kesê ku kerameta xwe firotî, ew kesê ku insanetiya xwe firotî, ez mîne dayika Hevrîn Xelef ez qebîl nakim ku ew di hundirê Sûrî teva de bimînê. Ne heta bikevit mensebekî de yan bikevit meclisekî de yan bikevit sazîkî de, divêt Sûrî hemiyê de nemînê. Wextê ku di Sûriyê hemiyê de bimînê tevayê Sûrî, ji derveyî bakur rojhilatê Sûriye tevayê Sûrî de jê re heram e. Ew lingê wî yê heram bikeve ser xaka pîroz ji ber çi ku ev 13 sal Sûrî li ber xwe didê. Sûrî li ber xwe didê gelê Sûrî 12,000 şehîd, 27,000 gazî, 26,000 gazî îro di hundirê Sûriye de dan ji bo Sûriyekî azad. Gelekî azad ser axekî azad. Gemarekî werê weke wî werê bibê berpirsiyarekî Sûrî nayê qebîlkirin. Ew civîna hatî çêkirin jî em wê civînê jî şermezar dikin. Tenê bi tena xwe civîn çêkirin, xwe kirin reîs û xwe kirin berpirsiyar û xwe kirin qaidê cêş nayê qebîlkirin. Endamek yê Sûrî tê de hazir nebî, gelekî Sûrî tê de hazir nebî. Ha hêla Tirkomana, hêla Kurda, hêla Ereba, hêla Elawiya, hêla yanî ti ol tê de hazir nebîn, ti miletê Sûrî tê de hazir nebî. Ji ber welê em qebîl nakin ku yekî weke wî di hundirê Sûrî teva de bimînê.